Rojnameya Wall Street Journal behsa Îsraîlê kiriye û behsa armancên wê kiriye gelo ew çi dixwaze vê demê de raporek di derbarê vê de belav kiriye. Îsraîl dixwaze hikûmeta navendî ya Sûriyê lawaz be. Ev raporeke Wall Street Journal e ku herî dawiyê di derheqê rewşa Sûrî de û him jî helwesta Îsraîlê belav kiriye. Li gor li gor heman rojnameyê dibêje ku Îsraîl dixwaze Sûriyê bibe welatekî federal êdî rêveberiyên xwecihî li her beşekî Sûrî were belavkirin, çimkî îro roj ji wan cîhadîstan nerhet e li gor ku rojnameyê gotiye her wekî gelek berpirsên Îsraîlê jî jê re axivîne û heman tişt anîne ziman. Bi gotineke din niha Îsraîl bi vî awayî nêzîkî desthilata Şamê dibe. Lê em nizanin ka têkiliyên Îsraîlê pê re hene yan tune ne. Li kêleka wê do Ebû Muhammed Colanî, Serokê Desthilata Şamê di wê civîna Komkara Erebî de got ku divê civaka navdewletî zextê li Îsraîlê bikin qene ji başûrê Sûrî vekişin çimkî her diçe pêşketina wan di wê derê de dewam dike.